Di 11 meha dehan 2019 de dema ku artêşa Tirkiye û çekdarên Sûriyê êrişî Serê Kaniyê kirin, şervanekî Hêzên Sûriya Demokratîk bi navê Cegerxwîn wenda bû. Di destpêkê de malbata wî wiha texmîn kiribû ku ew şehîd bûye. Lê piştre derket eşkere bû ku ew sax e û di destê çekdaran de esîr e, dîl e. Heta niha jî malbata wî şervanî nizane kurê wan li ku derê ye. Her carê kesek agadariyekê tiştekî ji wan re dibêje. Lê çarenivîsa Cegerxwîn ne diyar e. Cegerxwîn 35 salî ye, ji Serêkaniyê ye, du zarokên wî hene û malbata wî niha li Hesekê koçber e. Ev jî fotoyekî, dîmenekî wî kurî ye yê ku malbat nizane çarenivîsa wî li çawa ye, li ku ye û çi hatiye serê wî lê şervanekî Hêzên Sûriya Demokratîk, şervanekî YPG'ê bû berî ku wenda bibe. İshak Mistefa bavê esîrê Hesedê Cegerxwîn ji Hesekê li gel min e. Kek İshak xêr hatî. Xeberên kurê te çil cem te hene birayê İshak. Tu çi li ser dizanî? Destpêkê de spasiya te dikim, spasiya qenata Rûdaw dikim. Me kirin mêvanê xwe ji bo Serçavê min. Agahiyê xwe. Tevî te sax bî. Birayê Dilbixwîn, destpêkê di 2019 de di 11 meha deha de Belê. Dayê min saet 8 û 20 deqe eyn 8 û 20 deqe ilm hat ku teyarê lê xistibû. Saet neh û nîva de layê min telefonê pey. Telefon a yekî çete bû. Aha. Got bera zû me re peyve em axirîn heya pêr peyvin heya reqem ji me re hat. Ji me re got ku ez Idlibê me min re nepeyve. Me got ya zilamek yanî hevalek ser peyvî xortekî me hatî girtin got temam got me re nepeyve. Me çiqas hewilan zilam tiştek neda me. Piştî wê agahî ji me re hat ku wele di hepsê de yî. Hemû me mihamî girt. Me pere dayê neçû. Yani perê xwe birin û neçû. Yani gelek carî Muhamî ji ku derê bû İshak, birê İshak. Muhamî ji ku derê bû, xelkê ku derê bû? Xelkê Tirkî. Yani kurê te derbasî Tirkiyê kiribûn? Erê derbasî Tirkiyê, destpêkê derbasî Tirkiyê. Aha. Tu niha Muhamî xelkê Bakur bû, Muhamî çi ji te re got parêzer? Mihamî ji me re hat gotin ku di hepsa Swêrekê ku wî birine wir wî dialicînin ku derbet piyê wî de yî nigî wî de yî derba. Aha. Ê me ji Mihamî re got me stê here yani em ê te biwekilînin tiştê te bidin tiştê tu bixwaz be ji me re bêj bê. Zilam neçû. Perê xwe bir û neçû. Piştî wê yekî hevalekî wan ê Ereb tedî ê ji hepsê derxistin wan berdidan. Ji me re got ku ez wî di hepsê de û bi hev re em diçûn xestê me bi hev re îlaca xwe distand. Aha, yanî li ku derê ew ê ku bi kurê te re bû? Li Tirkî. Ew jî li Tirkî ye. Bi telefonê bi te re axifî? Erê rast piştî derket malbata wî li vir li muxeyemeyê telaa bû û ê wî ew li wê derê li Tirkî mabû. Aha, yanî tu Îshaq birêyê min, niha tu dibêjî kurê te li Tirkî ye. Erê kurê min li Tirkî. Aha. Ema Kurd bû bir. Baş e, li ku derê, li kîjan bajarê ye, li ku derê ye? Berî berî hîvek ez em peyvîn mihamiya kirî cam yekî ji me re got ku li Kilisê. Li Kilise. Me mihamî me 300 euro dayê ku ez ê herim bipirsim. Erê. Ema mihamî pere jê re hewila nema li me veger. Pere xwarin û tiştek neda destê te. Tişten tiştek nexiste destê te. Rast. Eyn were. Kesekî te li Kilisê heye? Merê te, Na. nasên te? Na, na. Yanî kesek hebe bi kêmanî tu ji wan re bibêjî ku biçin lê bipirsin lê te çawa mihamî girt? Te biriya kê girt? Mihamî ser xalek xalê min li wir hene xalanê min. Xalanê min ereb in. Aha. De tiştekî din ez bêjim. Te xeber daye Qesedê, Hêzên Sûriya Demokratîk ku kurê te li Kilisê girtiye? Heval ji destpêkê di heya ana belkî deh yanî deh cara ku navî bidime em navî bisecilîn tebadil heyî me navî da û tiştek me ve negerand. Lê 100%. 100% layê min girtî. 100% Ama lawê te, kurê te li Kilisê hîn jî girtî ye. Ez nizanim li Kilisê yî û derbasî viyalî kirine Tirkî li ku yî bes layê min girtî ye. Çend zarokî wî hene? Min di xeberê de, di nûçeyê de got du zarokî wî hene. Çend salî ne niha? Du lawkî wî ne. Yek ji wan Demhat e, emrî wî 11 sal e. Emir dirêj be. Û Îshaq, Îshaq emrî wî 10 sal e. Emir dirêj be. Navê te, navê te lê kirine. Erê rast e. Aha. Hûn bi xwe xelkê ku derê ne birayê Îshaq? Xelkê Serê Kanê ne? Xelkê Serê Kaniyê navê gundê me Dawudiya me li Selma. Aha, aha. Baş e, tu niha li Hesekê dimînî, tu nafikirî, hêvî dikim berî berî ku ez behsa mesela mala te li Serê Kanê bikim, hêvî dikim tu ji kesekî ku li Kilisê dimîne mihamî bin, parêzer bin, kesek be, Biçin meselen li wê derê serî li hikûmetê bidin, ji bo ku li kurê te bigerin, tu tiştekî ji wan dixwazî yan jî kesek nasek hebe li wê derê xwedî li te derkeve bikaribe yanî şopa kurê te bişopîne. Wele çi kesê gi me re xwedî derkeve şopîne em spasiya wan dikin yanî em hazir in li ber wan. Baş e ku sax e, baş e ku sax e. Wele em divên çika me bi Xwedê înşellah sax e. Deh kesa vanê berî berî 15 roja me sûretî daxist ser Facebookê û ser her derê. Erê. Zilamek zilamek ji me re lêxist got ez û wî şeş mehan bi hev re bûm û ez ereb bûm ez derketim got wî wî ew ma got ema yanî ez wî xweşik nas dikim. Ê baş e nego li kîjan zindanê li kîjan hepsê ye? Got destpêkê digot şeş meha em li Mebrûka bûn cem serê Kaniyê. Belê. Got em li wir di hepsê de bûn û heps a Tirkayî bes harisê wê ê Cêşilherb û Cêşilwetenî ne wan. Erê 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 erê. De înşallah belkî tu çi zanî belkî na kurê te jî li cihekî li te temaşe dike, dengê te dibîsê, te dibînê. Yani ev jî me digot her tişt dibe. Me çi xwaz me çi xwaz hewlan me got Rodaw em emelê dixwîn me derxi ser belkî hinek bibînên ew bibînê ew jî dilî wî têkevtî. Ev e me tu derxistî û hêvî dikim çi kurê te be, çi kesên wî nas dikin yan jî bikaribin bi te re bibin alîkar, alîkariya te bikin û tu kurê xwe bibînî û vegere cem zarokên xwe û hûn pê şa bibin bi rastî. Ev daxwaza min ji her kesî ye ku niha li me temaşe dikin û li te gudarî dikin û bi te re hûn bi hev re hemû vegerine serê kanî. Sax be. Em jî çi dixwazin? Em dixwazin hekî êsîr. Hekî êsîr giş zariyê me ne. Rast. Yani em nikarin bêjin hekî êsîr zariyê me ne. Em dixwazin giş li halê xwe vegerin û dilê wan bireye û dilê me jî bireye. Ma çi lawê me, çi lawê pismamê me, çi lawê yekî kurd, em giş birê hev in dir bixwin. Rast e, rast e. Înşellah hemû vedigerin û înşellah kurê te jî vedigere û gelekî spas. Îshaq Mistefa, bavê esîrê YPG'ê Cegerxwîn ji Hesekê bi min re bû.